Lê temaşevanên hêja vedigerin Diyarbekirê Serokê Partiya Pêşerojê yê Şaxa Diyarbekirê Aydin Altaç ji stûdyoya Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Aydin. Hêvîdarim dengê min digihê te kekê Aydin. Dengê min digihê te? Belê gelek baş e. Kekê Aydin fînala proseya hilbijartinê belê fînala proseya hilbijartinê li Tirkiyê ye. Atmosferekî gelekî germ ku demekî dirêj dom kir. Wekî Tifaqa Milet hûn vê proseyê çawa dinirxînin? Her wiha di vê fînalê de gelo bi awayekî serkeftî hûn ê derbikevin? Fermo Kekê Aydin. Kekê Cemal ji Amedê ez ji Diyarbekir silav û hurmetê xwe birêz dikim. Em jî kelecanekî mezin dane, xebatekî pir mezin me meşand û ev du roj yanî roja yekşemê du roj şûn de înşela em ê herin ser sandiqo deng em ê bidin. Ev deng ji bona Tirkiyeyê, ji bona sîstema Tirkiyeyê, ji bona aboriya Tirkiyeyê gelekî girîng e û gel jî ev ya dibîne yanî sîstema Tirkiyeyê, aboriya Tirkiyeyê, Aramiya Tirkiyeyê ne baş e, gel jî viya dibîne. Em bawer in Tifaqa Milet ew bi ser keve. Gava Tifaqa Milet bi ser keve di alî mafê mirovahiya de jî, di alî aborî de jî û ev ê en girîng jî ji bona sîstemeke demokratîk li Tirkiyeyê ava bibe, gavê mezin ê werin avêtinê. Gel ev ya ji me dixwaze. Yanî îro em çiqas Pêşta bikevin, em çiqas bi ser kevin, gel jî ji binê van tengesê ew ê derên. Em di vî baweriyê de ne û hêviyê mezin ji me hene. Ji Tifaqa Milet hêviyê pir mezin hene. Ev ê en girîng jî bi taybet di alî demokrasî de, mafê mirovayiyê de ku ev 5 salê dawiyê AK Partî, hikûmeta AK Partî û şirîkê wî ewana kirine bindestê xwe. Ev em ê ji vana xilas kin înşallah. Hêvîkî mezin heye, em em ê bi ser kevin. Bi hevdû re, opozisyona Tirkiyeyê bi hevûr bi hemû bi hevdû re ew ê tevger bibin û em ê bi ser kevin înşallah. Kekê Aydin nuha te bi xwe bi nav kir ku giringiya vê hilbijartinê Ji va hilbijartinên din gelek zêdetir e. Wisa tê di platforma siyasî ya Tirkiyê de jî wisa tê nirxandin. Ji bo çi giringiya vê hilbijartinê ji ê din wisa cudatir e? Giringiya ku ev hilbijartin di nav xwe de diparêze çi ye? Çima ewqas giring e ev hilbijartin li gora hemû hilbijartinên din? Kekê Cemal ev 5 salê dawiyê Tayyip Erdogan, hikûmeta wî û şirîkê wî sîstemekî li gorî xwe, li gorî menfeetê xwe ava kirine û gelê Tirkiyeyê jî kide bin destê xwe. Opozîsyon li Tirkiyeyê tune, em bêjin serbestîkî li Tirkiyeyê tune, her kes di binê bin destê wan de ye. Em bêjin tu nikarî opozîsyonê bimeşînî, tu nikarî wan bînî ziman. Ji ber wî di alî aborî de gelekî gelekî em em paş ketine û ev hilbijartin bi rastî em viya tînin ziman Kekê Cemal. Ya ew ê sîstema Tirkiyê ji îro pê ve bi vî şeklê ê berdewam ke ya jî sîstema Tirkiyê gere bibe demokratîk, gere bibe bi bi mafê mirovayî bi bi gelê gel re ew ê bi azadîkî mezin bîne holê ku ji bona Tirkiye, gelê Tirkiye pêşkeve. Ev hilbijartin li ser vî em dimeşînin. Ji ber wî jî eger sîstema Tirkiye û vî fikrê pêşkeve pêşiya Tirkiye daha tarî xwanî dike, daha girtî xwanî dike û ew ê daha pirsgirêkê pir mezin derên pêşiya me. Ji ber wî jî ev ev hilbijartin di vî komara ku 100 sal e emrê wî en hilbijartina girîng e, en taybet e ji bona wî gel jî ev ya ferq dike yanî Kekê Cemal viya ferq kiriye. İnşallah awê ku min got em ê bi ser kevin. Çimkî ev tengasî, ev pirsgirêk, ev alozî gelê Tirkiye heq nake. Belê. Daha başitî em heq dikin. Daha aştîkî mezin, daha biratîkî mezin em heq dikin. Kekê Aydin niha meseleya Kurd yanî dengderên Kurd yanî Kurd vê yekê dizanin her wiha raya giştî ya Tirkiyê jî vê yekê dizane ku yekalîkerê vê hilbijartinê ger her du tifaqan bidine aliyekî dengderên Kurd in. Dengderên Kurd li kîjan alî cih bigirin, ew alî nêzîktirî serkeftinê dibe. Yanî Tifaka Milet namzetê wê Kiliçdaroglu girêdayî Kurd vîdeoyek jî belav kir lê berî rojekê Serokomarê niha kandîdê Tifaka Cumhur Erdogan twîtek belav kir ji bo birayên xwe yê Kurd wekî ku ev nav dike birayên min yên Kurd em dê sedsala nû bi hevû dûre ava bikin. Yanî li gora bahweriya te Sekna Erdogan di wê Twitterê de baweriyekê dê bide dengderên Kurd û dengderên Kurd dengê xwe bidine Tifaqa Cumhur jî. Kekê Cemal ev ya em mimkun nabînin. Bi rastî birêz Erdogan jî, hikûmeta wî jî, em bêjin şirîkî wî jî Di vê meselê de pirsgirêka Kurda de ne samîmî ne û ne rast in. Ev ya bêjim. Gotinê wan roja xwe xelas dikin. Em bêjin pirsgirêkê siyaseta xwe dixwazin ji holê rakin. Lê di alî pirsgirêka Kurda de em bêjin Erdogan û şirîkî wî, hikûmeta wî eger ku bixwastana ev çareser bibe, zû de çareser bibû. Ji ber wî jî ez bi bi di vê bernama we de ez dibêjim gelê Kurd bi ti awayê gere ji Erdogan bawer neke çimkî bawerî wê ji holê rabiye yanî ji îro pêwendî em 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 gava ku jê bawer kin şaşîtîkî di me de heye çimkî ev 5 sal e vê tengasiyê ku aniye ser me û em bêjin di alî mafê mirovahî de di alî demokrasî de me kiriye bindest ev însan e ev hikûmet e ji ber wî em ê çawa jê bawer kin. Lê belê Tifaqa Milet em bêjin di şeş partî bernamekî hanîn ziman. Di wê bernamê de jî di alî demokrasî de ku çareserîkî were dîtinê û gav werin avêtinê, pirsgirêka Kurda jî li Tirkiyeyê jî û em bêjin li Kurdistana Iraqê jî, li Sûriyeyê jî, li Îranê jî ew ê bi vî şeklê çareserî were dîtinê. Lê lê gava em bêjin ev şeş partî bernameyê de tiştê ku hanîne ziman ji bûna demokrasiya Tirkiyê gelekî pêş de gavên mezin gere were avêtinê em viya tînin ziman gelê kekê Cemal. Îro Kekê Aydin tu zanî nuha gava ku mirov tabloya belê mirov gava ku rewşa Tirkiyê yanî sîstema îro ku li Tirkiyê birêve diçe. Sîstema serokkomariyê Lê giringiya parlamentoyê jî bêguman gelek zêde ye. Em bêjin mesela Tifaqa Milet di hilbijartina Serokkomariyê de bi ser ket. Tabloya parlamentoyê li gora baweriya we çawa çêdibe? Egera ku Tifaqa Cumhur ji Tifaqa Milet zêdetir parlamenteran derbixe û ev aloziyek dirust bibe di navbeyna Serokkomariyê û Parlamentoyê de ew ew yek jî ew metirsî jî heye, nirxandina te bigirim. Kekê Cemal, di hem parlamentoyê de û di alî serokkomarî de jî tengasî tune û Tifaqa Milet li parlamentoyê jî ez bawer im 360 ew ê derbas ke û di serokkomarî de jî Ez bawer im birêz Kiliçdaroglû seriya 155 zêdetir ew ê derê. Çimkî em li nava gel dane, em digerin, em em xebat dikin, em dişixulin. Me viya dîtiye. Lê ev ya bêjim îro li Tirkiye parlamento ji xwe tune kekê Cemal. Ana halê hazir birêz Erdogan parlamentoyê fes kiriye li ortê tune. Ew temamî biryarê xwe bi serê xwe dide. Li gorî wî çi baş be li gorî xwe dike, gava ku ne baş be jî li gorî xwe çê dike cardinê. Ji ber wî jî li Tirkiye sîstem tune yanî bi halê hazir sîstem tune. Em em bawer in ji pêş de pêş de yanî piştî hilbijartinê sîstema nû sîstemekî xwert parlamenterizm û pirsgirêka Kurda jî pirsgirêka nav Tirkiyeyê çi be bi vî şeklê ew ê çareser bibe înşallah. Serokê Şaxa Partiya Pêşerojê Diyarbekirê Aydin Altaç ji stûdyoya me yê Diyarbekirê tê li gel min bûyî. Spas bo te kekê Aydin.